Ya aşkera ye ku bi egerê bilindbûna pila germa erdî, seqa hatiye guhorîn. Li werzê biharê jî guhorînên plesên seqay rêja birîsiyan zêde kiriye. Birîsî diyardeka sirûştî ye digel taviyên baranê yên werzê biharê vedden û gelek caran ziyanên giyanî û madî jê peyda dibin. Di ev sale jî de rêja birîsiyan bi şêweyekê berçav zêde bûye. Di seqayê me seqayê verêjê ye yanî taviyê di baranê ne. Ew roj çû tu bijî şeş roj û şeş şeva dê baran hêt û baraneka hîr dihêt û ew baranek dihêtin ewr di xulêk de jî berî çar roja gijlûkek hat xulêk de ew deh deqe dihêtin ew tu berketî tu berketî li gel wan wê gijlûkê li gel wê baranê berîngê birîsiyê teyn yanî seqa guhorînên seqay û seqayê me heta 50 salî dî dî vî şiklî bitin. Bir hindê jî dê zêde min ku beşer xwe mecmueka şehna ye yanî cismê mirovî bayoelektrîk dibêjin yanî kahreba û ev ew ye musteede tefrîq ke şîna erdî te dikete tewsîl wextê birê zî tê tu li êkî de te li pazî de li cihê mirovê sax de li darî de darê ya sax e dar û bar jî ew ew herekat wêrê de ew bi te mecal hindê ku şehnê tefrîq ket. Mamosteyekê zankoyê jî bi ferd zanî di sîstemê dijebirî sê li ser avahiyan bihête danan da ku giyanê hevwelatiyan yê parastî bît û dibêjît ev sîsteme pêtivî bi têçûyekê kêm e. Em berê bînayê bilind diçîn, em berê bi çiya ve diçîn, xaniya ava dikein, keda ketiye wê rê, cihê siyahê çûye wê dirkê. Lazim e berêkî jî hebû manê esawayex. Lazim e tu ewekî çêkê sîstemekê gelekê basît e. Tu dê wayirekê înî li cihekê tîj yan te me sîstemeke dê te danan we dê înî wayirekê bo erdî tefrîq key ku ku dibêjine erdî. Ev geleka muhîm e bînayetên me bête kirin cihê daxê ez dibêjim heta nûke nehatiye kirin. Bo çi li Ewropa ev e dikê min çunke li Ewropa ev e gel sîstemî çawa tu çî îcazexanê derê dixî lazim e ew sîstemî ji te dana bî li ruknekê malê we amûdê te ya bilind bîtin da tefrîqê berên jî gelek televîzyonê xelkî disotin. Bo çunke eriyelê silal eriyelê şîna wî tefrîq dikir. Li dîf amarên Rêveberiya Beravaniya Bajêrê li Duhokê, di ev sala de 57 rîdanên birîsiyan hatine tomarkirin ku kesekî giyanê xwe ji dest daye û nêzîkî 100 serên pazî hatine kuştin û ziyanên madî jî zêdetirî 93 milyon dînaran bûyne. Berrawird ger salên par ev sala rîdanê birîsiya gelek zêde bîne û ta ev rike 57 rîdanê birîsiya hatîne tomarkirin. Kujmê parê zar û ziyana madî li dîv xwe hêlay 93 milyon dînarê Iraqê zar û ziyana madî li dîv xwe hêlaye. Her wisa kesekî tê de giyanê xwe ji dest da ku li qeza Sêmêlê hewlatiyekî bi egerê birîsiyê. Serên pazî nêzîkî 97 serên pazî li qeza Akirê û li qeza Duhokê û dewrûberan. Berawird gel salên borî di ev sala de rîdanên birîsiyan zêde bûyne û ziyanên giyanî û madî dîv xwe daînayne. Lewma bi girîng tête zanîn, sîstemê dije birîsiyê li ser xanî û avahiyan bête danan ji bo kêmkirina rîdanan. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peya, Duhok.